Li herêma Xirbeya Baranan ya navbera navçeyên Pîrsûs û Kaniya Xezalan yên Rihayê du roj in çalakiya nobetê berdewam dike. Piştî ku keça Behiya Sevîma ku bi navê Eylem ya di nava refên YPJ'ê de ji dayika xwe re telefon vedike, dayika Behiya posterê Rêberê PKK'ê Abdullah Öcalan werdigire û diçe li ser sinûr. Dayik û keç li ser sinûr gihiştin hev, têlên sinûr ket nava keç û dayikê û destê xwe ji hevdu re bilind kirin. Dayik li aliyekê diaxivî û li aliyê din jî bi dûrbînê li keça xwe digeriya. Piştî ku keça wê dipirse li ser sinûr re an na pişt re dayika Behiye xwe nêzî sinûr kir. Di vê navberê de endama YPJ'ê Eylem xwest ku dayika xwe bibîne hinekê ji girseyê dûr bikeve û biçe aliyê rastê. Dayikê daxwaza keça xwe bi cih anî û Eylem jî di destê wê de ala YPJ'ê ber bi sinûr ve meşiya û destê xwe ji hevdu re rakirin. Wey tu xuyayê wey barîx destê te de ye rast e. Dayik û keç li wî aliyê sinûr yek li vî aliyê sinûr telefonê axivîn û demekê axaftina wan ya telefonê dewam kir. Gula min ez weyem xarcî hevim belkî ez îşev herim gel wê. Tamam ana. Belkî îşev ez herim gel wê ew ê xarcî min e. Ez ê vegerim sibê ez ê vegerim gel çav. Dayika Behiye anî ziman ku keça wê jê re gotiye ku ji ber ku hûn li wir çalakiyê li dar dixin bextewar bûne û wiha got, Ji cegêrê şirîntir tiştek tune ye lê di navbera me de leşker hebûn. 100 metre dûr nebû lê min ew nedît. Ev tiştekî pir zehmet e. Îro tişkî wek kezebê şêrîn tune ne. Kezeb pir şêrîn e ama dijmin di orta mere de bî, ara mere bû kezeba mere 100 metre tunê bî mere nikarî hev dibênî. Çiqas zor e yanî. Pir zor e. Pêwîst e her kes bira destê xwe bide ser wijdanê xwe. Zarokên wan jî hene, ew jî dê ne, ew jî bav in. Em şer naxwazin. Em dibêjin kî em tev de wek hev azad bijîn. Yanî îro bira her kes xwe têxe kontrolê. Çiqa ew li vir in. Ez dayik im. Çawa nahêlin ez herim ba keça xwe? Çawa ê ne zor bî? Çawa em ê aciz nebin? Çawa em ê tevkiyê nedin? Dîsa jî em tevkiyê nadin. Em şer naxwazin. Em dibêjin biratî, em dibêjin wekhevî, ew dibêjin neyartî. Em şer naxwazin ji ber ku em dayik in. Zarok. Dem em destê xwe bilind dikin bên bira tu dayik dehî negirîn. Em digirîn bila tu dayik negirîn xizan. Ez vê dibêjim. Ez dibêjim ha bira min ber çav re derbas kir. 100 metre Çiqas zor e. Çiqas zor e. Em şer naxwazin. Çiqas zor e kara bira bipêvin. 100 metre heyek ez û keça xwe dûrî hev tune ne. Nahêlin ez û keça.